Helbete temaşevan hêja ev rêkeftina hate vajûkirin. Helbete ev rêkeftina bi taybetî jî li ser astê giştî hem yê siyasî hem li cada Kurdistanî nerînên cuda li pê hebûne. Li gor me taqîbkirî li medya civakî be bi her awayekî be new'a reşbîniyek heye. Dibêjin ku ev rêkeftina naverok ev rêkeftina rengvedana xwasta Kurdan û qurbanîdana wan û taybetmendiya wan ya cografî, nasnamê, keltûrî nîne. Mêvanekê me hêja ye, Mehmûd Ebas, siyasetmedar ji Tiksas digel me ye. Diktor, dema te baş be. Rêkeftin min bo te xal bi xal xwend û ekîd im te yê dîtî jî. Weke kesayetiyekê Rojavayê Kurdistanê ku ji nêzîk ve rewşê dişopînî, weke Kurdek, tu çi dibêjî gelo? Dema te xweş be bînerê hêja xweştir. Mixabinî ke taban, mixabinî ke piştî ve 14 sala ku bi Amerîkiya re bi dewletê hevpeyman re vî şerê hay DAIŞ dikin, îro nefsa vî şerê DAIŞ teslîmî hêzeke DAIŞî dikin. Yanî li vê derê Thomas Barrack karekî gelekî bi rastî xirab kir, karekî gelekî ne di cihê rêziyê de, ez bahor nakim eva ha wê bi heta bi dawî bimeşî û ez dûr nabînim di demekê werê de heta wê Thomas Barrack xweşkê li pêşiya Kongresayê bê mehkemekirin. Ji ber ku ev planê ku kirin hemî ji bonî armanceke tenê rasta yanî ewî da xuya kirin û dixwaze agirbestekê di hundirûyê Sûrî de çêke, dixwaze Sûrîke yek çêke. Bes ji bon armanceke tenê armanca wî na tetbîq bû bi hikûmeta Îsraîl re, ji bonî ku heme karê ku kir miletê di hundirûyê Sûrî de bê Tehdarî lê bê kirin, îşkencekirin. Timam ji bonî vê armanca ha ez bahor nakim eva ha wê bi ser bikeve wê gelek rexn li pêşerojê de pêkin. Rast e îro rêveberiya Trump yanî armanca wî na bi taybetî dixwaze heme yanî Rojhilatî Navîn bixê bin destê xwe de li gor bazirganîkê, li gor warê aborî ne meyzandineke siyasî Yanî karê bêjê. Belê belê diktor, helbete serincata re dikişim Wezareta Derve ya Tirkiyê jî pêşwaziyê li vê rêkeftinê dike, dibêje hêvîdarîn ev rêkeftine bête bicîkirin. Li gor ku Tirkiyê jî gotî, pêwîste Esedê xwe hilweşîne tak tak tevlî artişa Sûriyê be. Rêk di çarçovê vê rêkeftinê de ev biryare hat gedan, yekê ji xalên serekên vê rêkeftinê ye. Gelo bi ya te ev rêkeftine taktîkek e ji bo ku rewşahî bête çareserkirin, êdî xwîn zêdetir neyête reştin, xelk der bi der nebe? Yan jî ev rêkeftina fêlan qonax bi qonax wê li ser erdê bête bicîkirin ji ber ku gelek caran rêkeftin têne vajkirin lê li ser erdê nayêne bicîkirin. Mersûma Serokatiya Sûriyê ya Başar el-Esed 2013 li ser mafê Kurdan hebûye lê mersûmek hebûye ne di çarçovê destûrî de cih negirtbûye, vala derçû. Tu niha rewşê çawa dibînî? Gelek xweş te gelek xweşik şirove kir. Yanî ti cara tu nikarî agirbestekê yanî aştîkê di welatekê cihekê di warekî dadegehî dadegehî de û diktatoriyetê de. Nomîne ji Sûrî de û di Rojhilatî Navîn de gelek in. Beşar Esed û Hafiz Esed ji wa diktatorê ku nehiştibû kes însanek devê xwe vekê û heme bi zordestî û ala esas yekî dî ke Sûrî bû me dît ku çi wêran bi serê Sûrî dihat. Yanî îro Ehmed Şer'a û grûpê wî na yê ku yanî grûpê îrhabî terorîst yê ku li dora wî na na îro xwe didine xuyakirin weka yanî karê bêje hikûmeteke aştîxwaz, hikûmeteke demokrat di pêşiya çavê dewletê hevpeyman de û di pêşiya Amerîka de. Eva ha di hundirê erdê de li ser erdê ti cara wê nayê guhertin îro şerekî gelekî gur Di neqeba wa û Drûze de şerekî wilo xirab neqeba wa û Elewiya de û ez bawer nakim ti cara ev êşa ku kete destê kete zikê miletê Kurd de wê bê hilandin û ne kêmtir e ji wê şerê ku di neqeba Belê belê diktor helbete vê pirsa Kurdan e yanî me em rûmala vê pirsê dikeyn li êvarî me rûmal dikê berê xwe dikeynê li mizgeftên Sûrî li Şamê tekbîr têne lêdan selawat têne lêdan her weka û diçin Qudsê fetih kin diktor yanî her weşikî diçin fituhatê di serdemê zû ne diçin kafiran kujin babû ev e miletekî misilman e feqîr e hejar e ser erdê xwe dijî ser xaka xwe dijî daxwaza mafên xwe yên xwezayî û besît diket yanî bi vê awayî hemî eşîret rabûn û hemû ereb rabûn bi taybetî jî ew erebên nava Hesedê da bara pitirê qilopîne wan. Kewata gelo yanî di eqliyetekê wisa, di zihniyetekê wisa, di tebîetekê wisa da mumkîn e mirov bişêt di xwezayeke azad da bijît? Ne bes ne mumkun e, ne bes ne mumkun e îro vê vê hikûmeta veguhêz tiştekî nû di dîroka Sûriyê de derxist, şerekî gelekî giran xiste neqeba netewa de. Ev şerê ha ne bes neqeba netewa, neqeba netewa û mezheba de jikê. Hikûmeta hikûmeta Beşar Esed çiqa cirim wewna kir û Be'siya çiqa cirim kir. Şer di neqeba epozisyonê û hikûmetê de bû. Lê di neqeba netewa kurdî û neqeba netewa erebî de daîmen vediveşart, zordestî û te'darî timam kir. Îro kurd di 14 sala veqasî şer kiriye û tedhiyek qediman di pêşkêş kirina û xwîn rijandina ji bonî yanî ji bonî maf ne netewî pêş bixê ne mafê ne yanî muwatinekî Sûrî. Hikûmeta veguhêz ev bi mersûmê sêzdeha got derxist û axiftina got tê kirin wela em û Kurd û Ereb ne tişkilekî problem di navbera me de nîne û Kurd meletekî resene di hundirê Sûrî de. Eva ha nadê nayê veşartin bê çiqasî îro miletê Ereb Piraniya wan ez karim bêjim dijminatî ke gelekî gur dijê miletê Kurd derxist. Ez bawer dikim ev ev nexweşiya ku vê hikûmeta veguhêz îro xiste hundirê Sûrî de wê bi dehê sala bimênê û ev yanî bê weke nexweşîkê di pêşeroja Sûrî de û ev wê bibe yek sedemê ku ev rejîm wê Doktor, nemînê. mebesta me Ev rejîm şêwazê wê herê, îdarekirinê ye, nemîne. şêwazê îdarekirina rewşê ye. Bêguman di çarçoveyê wê felsefe û bîr û bawerên ku ew kesayetiyên baladest li Rojavayê Kurdistanê hene, biratiya gelan, civaka demokratîk, dewlet netewe êdî bi tu awayekê nemaye, serdemê wê nemaye, dewlet nizanibû çi heta. Yanî ev destewajeta çend gel û ber û vajiya wê bûn ya ser erdê. Berê xwe bike ewên te gotî birayê me ne, hende sala tu kedê bû dey bi hezaran kuç û kurên Kurdan te bû daye şehîdkirin, niha çawa li te diqulipin, Te gulebaran dikin, hutafa didin, tekbîran li ser te dikin. Kewata taşan girîng e em Kurd bî hişmendê xwe bîne serê xwe. Em miletekê bi tineyî ne. Çand tu bêjiyê tu biray, dema ku lê helket, yekem kes ew bira dê li ser serê te bît. Yaga wextê ku destpêkê şer dest pê kir, wextê ku Ehmed Şera hate ser hikim, wextê ew rejîma Beşar Esed ruxin yan çû ewa mucrim, Lozingeke gelekî xirab bi xwe re anî. Pey navê şeytanat li Qesed çêkir û dî ala esas tekfîrdî Qendîlîna û Hizbul Umal Kurdistanî ev temam ji derek ji Tirkiye hat û ewana raştê vê lozinga ha dibin siha in wela Kurd helê me ne dostê me ne lê em ne dijê Kurdan e em dijê van e. Di bingeha xwe de Tekfîra miletê Kurd bû û ev nayê nexweşiya ku îro keta sindûrê Sûrî de. Mixabin dewletê hevpeyman û Amerîka vêna na niha na navexwînin ew lê lê dimêzên li Sûriyeke xurt û û weke gotî ser hev çêbûwa belkî armancê wêna di hundirê şerê irhabê de weke irhabê ji ber ku ew berî na irhabî bûn irhabiya bêhtir nas dikin û ya di dua in wela hîç şo tetbî'ê bi Îsraîl re bike û ya sisiya in wela rast e wê ji pêşiya edewatê Îranê de bisekine û tiştekî bike li hundirê Rojhilatê Navîn de. Lê navê zênê in û di bingeha wê bi xwe de jî kê bê çi nexweşî ava kir di hundirê Sûrî de. Ev bi xwe nexweşiya ha ne bes wê dijê miletê Kurd bê. Ez bawer dikim pêşerojê de wê dijê ewlehiya Îsraîl bê û dijê berjewendiya Amerîkiya bi xwe jî kê bê de. Ev navê piştre wê bizanibê. Yekê weke Thomas Barrack di di teqarîrê xwe yê ku qedimê li Koçka Spî re Va tişta diveşêrê û heta yanî serdestî wa kesê ku dibêje dibê Thomas Barrack ne rast e û serdestî wê jî dibê. Lê di pêşerojê de wê di rêveberiya Trump bizanibê bê çi şaşîtî ki gelekî mezin kir di vê de de ew hevpeymanê ku şerê DAIŞ dikirin û irhabê dikirin îro ew irhab derket û ew irhab wê kevê hundirê Amerîka de. Li vê vegirime pirsa te. Ev tekbîra gotê kirin û ev gurbûna hayî ew yanî di warê netewî de cayê alîkî be û di warê olî de alîkî dî be. Yanî heta gihane ji bîr kirina û piraniya miletê Kurd miletekî misilmanî sinne ye û şafiî ye. Ew heta nizanin ku miletê Kurd misilman e jî kê. Belê. Doktor helbeta me behsê Amerîka bikin. Yekê ji dîplomatkarê bi navûdengên Amerîka saeta pêştir mêvanê Kurdistan 24 bû behsê rewşê kir ew jî gelê nerazî bû sebaretî rewşê. Weke te gotî hevpeymanekê ser rastê Amerîka ku DAIŞ têk şikandî Amerîka bi xwe vedibêjît ku HSD ye ku bêguman niha her Amerîka bi xwe li ser sêniyeke zêrî pêşkêşî paşmayiyên DAIŞê kirî. Û dewletek jî li gor hin çavdêr bêjin dewletek jî bû çêkir û kirine qurbanî û pêşkêş jî kirin. Kewata doktor enî di çarçovê prensîpên siyaseta Emrîka parastina hevalbendên xwe li derve gel û enî di nava siyaseta wê de ew hin deqrêj û bêwîjdanî jî heye. Di Amerîka berî niha jî gotiye di bi taybet rêveberiya Trump. Di parçe di hundirê de hene di Partiya Komarî Amerîkî de û ev ev berparçebûna wê ne heye di pêşerojê de ji kê bibê ruxnek ji Partiya Komar re û heye bixisire di pêşa Demokrata de ji ber ku grûpek jê li berjewendiyan yanî aborî tenê dimêzênê Trump ev ne bes dixwaze pera bidê hev bi çi riyê bê ne xema wê ne mileta ne dostaniye ne hevpeymanê ne kes e. Grûpekî dîhaya yê di hundirûyê komar de hê di împeratoriya Amerîkî dimêzênê weke împeratorîke ya ku têkiliyê bi hevadostê wê re hene, têkilî piştgirtiya wê na ji hevpeymaniyê wê re hene. Eva ha ev nakokî di Partiya Komar de gelekî xurt e lê dernaxin gelekî ser çikê ji ber ku nakevin naxwazin Belê serincî hebûn Doktor Lindsey Graham çendîn caran daxuyanî dan daxuyanî parve kirin heta gef li Şamê xwestin ku eger tu şerî digel hevalbendên me HSD nerewestînî em ê sizayê Qeyser bi dijwartir ji berê ser te bisepînîn. Lê hemû tişt berovajî derketin. Bi taybet min dixwest ez bême ser vê xalê. Yekê weke Lindsey Graham yê di du aye di Partiya Komar de û gelekî nêzîkî Trump a. Beriya sê çar roja beriya sê roja axiftinek yanî ew xwe sê çar bulutên neşir bela kirin ya dawî da xuyakirin 9000 DAIŞî îro di zindanê Qesedê de ne. Ev 9000ê ha derkevin ev timam dijminê milet dijê dijminê miletê Sûrî ne û dijminê berjewendiya Amerîkî û ewlehiya Îsraîl e. Ev ê han ha wê derkevin wê nûka bê ev name xuya nek hatiye Trump. Bes ev name wê bigihê bes tiştê nexweş tê de ino çawa Lindsey Graham vê vê beryarê didê û dû nema diçê. Yanî vê şerê hay gotê kirin û îro di meyzênê ev hebs têne vekirin û ev ev ê hay ku behsa wa kiriye îro derdikevine şerê sikakê Sûriya. Yanî Nakokiya ha wê ez dûr nabînim di dema ki Kurd de wê di pêşiya Partiya Cemhûrî de Komar de derkeve û di pêşiya rêveberiya Trump de wê Trump vê nabike. Bes çima Trump çavê xwe jê digirê? Îro problema Îranê bi nestî jê re Îran ji hat nabîn hiştiye ku vat va problemê vî timam teqrîben veşêrî. Yanî ji wê re niha îro çilo wê Îranê bihêlê ku lawaz bibe û çilo Îranê mesen nema tirsiya wêne ser ewlehiya Îsraîl û ser berjewendiya Amerîka di Rojhilatî Navîn de û bi taybet ser dewletê Xelîc ji ber ku dewletê Xelîc îro yê ku herî pera dişêne ji Trump re 5 trilyon dolar şiyandine eva ha hiştiye ku Tirkiye edî Belê belê doktor te behsê DAIŞê kir elbette em ê zêdetir behsê rewşa Kurdan bikin ji ber ku tu kesatkekî Kurdî êdî Kurd niha me dişopînin li Kurdistan 24 behsê vê pirsê dikin. Te behsê DAIŞ'ê kir. Heta nêzî 10,000 çekdarên herî hûf yên tundrewên DAIŞ'ê li zîndana Sînaê ya Hesekê û zîndanên din de ne heta li Reqayê jî hewl da dedan bi hezaran bihêne berdan ji aliyê van grûpên çekdar ve. Ke heta tu nabînî gelo DAIŞ nav û nîşanekê dirûst kiriye ji aliyê bêguman berjewendiyên herêmî nêvdewletî ve her carê bi nav û nîşanekê din bêguman tev digerin. Ma gelo ew grûpên çekdar, ew kesên ku niha çek di dest de ye li derve, ew li DAIŞ'ê xirabtir nîne? Bi taybetî li hember Kurdan, li hember Durziyan, li hember Elewiyan kirî. Heger ev zîndane jî bipeqin, wê rewş çawa be? Kak berî niha jî min behs kiriye û gelek caran min nivîsandiye, di bingeha xwe de hikûmeta veguhêz ew xwe DAIŞ e, rûkî diyê ji DAIŞ. Mane ew berî niha ew ew Bexdadî yek bûn, Colanî û Bexdadî yek bûn û ji hev hate parçekirin û ev dîrok timam zanî û Amerîkî û CIA hemî vî çî zanî. Û kete Nesra de û bû Qaîdê û Qaîdê bûye ku herdu bînayetê di New York wêran kirin. Yanî Trump vê xweşî dizanî. Bes îro berjewendiya dihêlê ku çavê xwe ji va timama bigire, va şev bigire. Yekê wek Ehmed Colanî deh melyon dolar ser serî bûn û hemî dizanin. Nîvê nîvê leşkerê îro Ehmedê Şera heme ew cî DAIŞ'iyê ku ji Baxozê filitîne bazdan çûn Tirkiyê û ji Tirkiyê vegeran xistine va edewatê eyê Tirkî de û îro di hundirê leşkeriya diyê Ehmedê Colanî de ne. Es'ed Es'ed Şêbanî ez dibêjim gelek cara ez bê ew yê ku serdest e lê em ê bêjin Ehmedê Şera de ne. Ew grû ew grûp xwe îro dixwazin wa zindana vekin, ew grûp xwe ne îro dixwazin kampa Hewlêrê ya Holê vekin, ew ji ber ku kes dostê wan a pev re şer kirine, pev re ka yanî dijê miletê Kurd sekinîne, ew ew bûn yê ku di sînga Kurda de wextê ku sînga wa de sekinîn di şerê Kobanê de. Yanî nefsa wa grûpa ne îro bi bi Ehmed Şer'a re şerê miletê Kurd dikin. Ez Belê belê doktor, xaleke din min vê serinca te bo rabkêşim. Xaleke din dibêje pêwîst e HSD xwe hilpeşîne û endamên HSD ku HSD dibêje 100,000 endamên me hene tak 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 tevlî nava. sîstemê bergiriya niha ya Sûriyê bibin. Gelo heta şêwazê bîrkirinê û aydolojiyê û gelek bîr û başûnên din ev ê gelek dûrî ev in diktor. Heta şerê hevdu kirine di gelek arastan de bi şerê vê dawiyê jî. Gelo yek yek tevlî artişa Sûriyê bibe û van hemû grûpên çekdarên cuda heta nîvan pêtir xelkê biyanî ne eslin ne Sûrî ne. Yanî ev e proseseke bi sanaha ye. Tu vê yekê çawa dibînî diktor? Mixabin, mixabin ev karê ha ku bê kirin gelek yanî gelek wê armancê Tirkî pêk bînê, armancê Ehmed Şera pê bînê, bi taybet wê qesed wê wêran bibe bi carekê re asarê nam ya di dua ew mîjoka şehristanî ya cem miletê Kurd û çikê wê gelekî tehdarî lê bê kirin. Çi ya qesedê bê, çi rêveberiya xweser bê, çi ya miletê Kurd bi xwe bê. Yanî di navbera mîjoka miletê Kurd, kultûra miletê Kurd û kultûra Ehmedê Şera ew grûpê ku îro li ser hikûmeta Sûrî ne, cîdebûneke gelekî mezin heye. Di navbera şehrestaniyê de ye û navbera grûpê terorîst û irhabî de ne yê ku mîjoka wan e ev vegerê 14 qurna li paş ve yanî. Ev mîjok ti cara wê negihê hev, wê bimênê ser weke hikûmeteke serdest û diktator ser miletekî şehrestanî. Ne bes miletê Kurd yanî ji tenê yanî miletê Drûz, miletê Elewî ew xwe ji kê Belê belê diktor êkê ji xalên din ser nicata Borat geşe mijara Kobanê ye. Kobanê bêguman li 26 î vê mehê 11 12 salan beriya niha hate rizgarkirin. Tu zanî jî çiqas şerekê dijwar li Kobanê çêbû. Di çarçovê êkê ji xalên vê rêkeftinê pêwîste çekên giran di nava Kobanê de neman. Û Kobanê remza şikandina DAIŞ û grûpên çekdar bûye. Te dît çi bi serê înan çiqas xelkê wê rê li ber xwe da. Hêza pêşmerge jî çi piştevaniyan. Gelo bo Kobanê zêde kiriye lê? Mixabin ez zan dikim berî niha jî car gelek caran min got şerê ku dihate kirin di navbera hikûmeta veguhêz de û di navbera Qesedê de ew şerê DAIŞ bi xwe bû ti caran nesekinî bû ew şer berdewam bû wextê ku îro bikevne Kobanê de tê xuyakirin û bi rastî ew bêje wana êdî serketin û ew na ewa welew di Kobanê de xisirîn û di Baxoz de xisirîn Lê îro tê xuyakirin dîsa DAIŞ bi ser ketiye û evaha dewletê hevpeyman û Amerîka û Ewropa her du ji pê wê di pêşerojê de bizanibin bê çilo ewana pêşgirtiya DAIŞ kir bi endirekt riya hikûmeta veguhêz ve DAIŞ dîsa neaniye serdaniyê û ewana piştgirtiya hikûmeta veguhêz kir ku îro DAIŞ bi rebhê di hundirê Kobanê de. Ev cid yanî ketina û gotiye peymana ku Ehmed Şerh dixwazê. û heger Mezlûm Ebdê weqean ser mize kir û ev yanî şert û merciha qebûl bikirin, ez bawer dikim yanî wek dikarê bêjê derbeke gelekî mezin a ne li Qesedê tenê li tevgera miletê Kurd û li kultûra miletê Kurd yanî ew kultûra şehrestanî ya ku dixwazî her tim ji kê bi miletê dinyayê re di warekî pêşketî de yanî pevre bijî. Îro wê çawa bimê bikevê bin destê DAIŞ'iya de bûye ku dixwazê miletê miletê Sûrî û miletê Kurda bi tiyê dî ji kê vegerînê 14 sala dibêjin de esr zulumat yanî esr xilafê yanî ez behor nakim miletê Kurd vê ha qebûl bike di pêşerojê de li hundirê Sûrî de wê gelek nakokî çêbin. Berî niha em di bin zulma diktatorekî de bûn, ew ji kê piçek şehrestanî têr hebû, lê ne di neqeba netewekê û netewekê de bû. Neqeba diktatorekî de bû û mucrimekî de bû, neqeba miletekê aştîxwaz bû, miletekê azadîxwaz bû. Îro di neqeb dikeve navbera di mîjoka de, di kultura de, di yanî karê bêjî îdeolojiya de. Her du îdeolojî ti cara wê lev nake. Êdî rewş wisa ye Diktor Birêz Mehmûd Osman kesayetiyê Rojavayê Kurdistan Mehmûd Ebas biborin Diktor Mehmûd Ebas ew jî yekî siyasetên muxadaremên Rojavayê Kurdistanê helbet Mehmûd Osmanî jî yekî siyasetên muxadaremên Başûrê Kurdistanê Gerek em hov kak gerek em hov yanî Dilêşî rast heye, lê gerek em hov nefikirê muxisiriya, miletê Kurd ti cara naxisirê, miletê Kurd her ser bikevê, gelek cara em di şera de xisirîne, lê miletê Kurd wênê miletekî pêşketî wê rabê û dîsanekê mafê wî ne, ez bawer dikim di pêşe roj de wê gelekî kurtir bê ji niha jî. Belê dibe ev hevîrê gelek avê vexwe doktor. Erê weke te gotî gelê spas bo te. Spas kim bên di xêr û xweşiyê de.